Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava Suryalî ya biaxivin. Suryaliyê gotineke ferensî ye Suryalîsm, ev gotin nîşana mezhebekî ferensî ê nuh di wêje û honerê de didê. Armanca vî mezhebî ew e ku ramanên ku di hundiriyê mirovan de derxînê bê ti sîstem û li dûrî silta aqil û dûrî tevahiya sîstem û nerînên exlaqî û cemalî. Ev mezheb gelkî belav bû di navbera salên 1924 û 1929 de. Vî mezhebî taybetmendî dida her tiştê xerîb û li dûrî hestê mirovan û her tiştê dijber û dûrî rastiyê diket. Xuldanê vî mezhebî gelkî guh didan nivîsên Freud û bi taybet gotinê wî yê li ser şirovekirina xewnan. Di salê bîsta û şûn de ev mezheb di tevahiya waran de belav bû û guh dida madimûn û dûrî rengên ji derve diket û ji ber vî hawî nerînên wan gelkî xamit bûn. Giyo Apolîniyê gotina Suryaliyê afirand û yekemîn car ku hatî gotin di şanoya wî a bi navê Sengitrisiyas de bû di sala 1903 ya de. Suryaliya digot em her tiştê dijber karin bidin ber hev. Û wan dixwest ku însan rizgar bikin ji eqlaniyeta nedurist û edatan û hatin naskirin piştî Beyanê Siryalê ya ku di sala 1924 a de derket. Nerîn û baweriyên Suryaliye. Em dikarin tevahiya nerînên Suryaliya di van xala de şîrove bikin. Suryaliya guh didan xewnan û tiştê dûrî waqiîyetê û didîtin ku nivîsê ku dûrî aqil tên nivîsandin ew in yên durist û divê nivîs tev dûrî çavdêriya aqil bin û ji laweî derkevin û dûrî dîn û exlaqê civakê diçûn. Suryaliya dixwest nerînek siyasî a li dijî nerînên civakê hembêz bikin ji bo pêşxistina vê civakê û ji bo vî hawî nîzîkî şûîya bûn û Suryaliya dixwest waqe biguherin û ji ber vî tiştî carna dibûn îsabe û carna thewrî bûn. Tevgerê jinan ev mezheb rexne kirin û digotin ew mezhebek ji bo mêra ye û tevahiya kesê li dûv de mêr in. Tevlî ku gelek jinê Suryalî hebûn. Rexna wa ew bû ku Suryalî li tevahiya nerînên li dijî jinê û ê kevin divegerin. Û jinan dihêlin muhemeş. Her wiha Freud jî rexna Suryaliya kir û digot tiştê bala min kişand li ba Suryaliya we'ya wan bû ne la we'ya wan. Û tevahiya nivîsin ku digotin ku ji la we'î derdikevin ew bi xwe bi sîstem ji we'î derdikevin û digot Suryalî xwe dixapînin gava dibêjin em ji la we'î berheman derdixin.